وفي شخص الشهيد حقي قرار نستذكر شهداءنا وننحني إجلالا وإكبارا لأرواحهم. حماية والدفاع عن قيمنا واجب وطني وإنساني. تبحث كل قوة عند التحضير لهجوم معين عن تهيئة الأرضية لهجومها وإبراز حججها والترويج لشرعيتها، لكن في الهجوم التركي على مناطق الدفاع المشروع وقيادات حركة تحرر كردستان لم تفعل تركيا ذلك وحدها، فمن هي القوة التي تعمل بالنيابة عنها في باشور كردستان وتصوغ المبررات لمخططات الإبادة التركية بحق الكرد وحركة التحرر الكردستانية؟ هذه الهجمات الممنهجة من قبل الاحتلال التركي ومرتزقته. Navê min Mewlîde Silêman e. Ev tobînê me îro ev meş ji bo êrişê dewleta Tirkiye dagirkerê Tirkiye li ser Qendîlê û li ser gerîla em bi tundî şermezar dikin, nelet dikin. Êrişa dewletê Tirkiye hedef û armancê xwe dixwaze di şexsê Qendîlê de, di şexsê gerîla de îradê gelê Kurd tuneyî bike. Bila wî tiştî Erdogan ti carî qe bila bawer neke, îna neke. Ti carî em ji dûr hêza xwe eskerî em qut nabin, em giştî yekin. Li ku dibe bila bibe her parça Kurdistanê, her çar parça Kurdistanê tev li qadane û li ser piyane. Valentina Abdo, em wek gelê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê em îro bi vê meşê rabîne ji bo xwedî derketina li her sê tekoşerên azadiyê, ji ber ku êrişên li ser wan tên kirin êrişên li ser nirxê gelê Kurd hemiya ye. Ji bona wê em wê êrişina û êrişê li ser herêmên parastina rewa Zap û Avaşîn û Metîna em wê jî şermezar dikin. Him dewleta Tirk êrişê xwe li ser gelê me dike ji bona tinebîn û qirkirinê gelê Kurd, lê dibe em wekî gelê Kurd li hember vê kompleyê, li hember vê pêlanna hişyar bin, em yekîtiya xwe xurt bikin, em hemû bibin yek ji bo em pêlanê wan jî tine bikin. Çawa em di Garê û Heftenînê de bi ser ketin, dibe em bi wê rihî, bi wê berxwedaniyê, bi wê tekoşînê em li her derekê jî bi ser kevin û em pêlanê wan jî hilweşînin. Ji ber ku em gelê Kurd ji dîrokê û heta niha de em her tim bi berxwedaniya xwe, bi tekoşînê xwe, bi îradê xwe em her tim bi ser dikevin û em ê niha jî bi ser kevin. Warê me çendî xweş ware, xuza bihişt û jiyane.